Belê bîneran temaşa bikin li gor hemû belgenameyan Kurd em gelê me kevnartirîn, dêrîntirîn, rasantirîn gelê vê deverê ye. Ew gelên din yên serdest hatine ser mala Kurdan, li ser Kurdan xwe ferz kiriye, Kurdan jî ew qebûl kiriye lê ew Kurdan qebûl nakin, mafên Kurdan qebûl nakin, bi hemû awayê hewl didin Kurdan tepeser bikin, demografiyan bigorin, qetlîam bikin bi her awayî. Berê xwe bikenê lê êk ji taybetmendiyên gelê me ew e, çend gelê me bête sotandin, helandin, qelandin, şinabirin ciwantir, bedewtir, hêztir li ser binê xwe şîn dibe. Maşallah li gelê me be niha bi dehan milyonan e. Bêguman li ser pêyan e, xwedî îrade ne berê xwe bike her guharineke jeopolîtîk li deverê çêdibe, hêzên serdestên deverê yekser bala Kurdan, bala wan bi Kurdan tête kişandin, li Kurdan li întîqam û agirê dilê Kurdan de li hember xwe ditirsin ji ber ku ew zanin çi bi serê Kurdan înaye. Li Sûriyê 300,000 Kurd ji mafê regesnameyê hatine bêperkirin. Li Başûrê Kurdistanê bi sed hezaran Kurd li ser erdê resenê baw û bapîrên wan hatine veguhastin. Siyaseta te'rîbê hatiye bikarînan heta niha ji her carê bi formekê bêguman tête tefhîlkirin efîke. Mêvaneke mî hêja ye bilêz Selah Bedreddîn siyasetmedarê Kurd ew ji Dusseldorf digel me daye. Birêz Selahaddîn dema te baş be. Êdî yeker em behsê bêguman îhsayê bikin, serjimêriyê bikin ewa sala 1962 an li Sûriyê hatike encamdan û bêguman li Iraqê jî hatike encamdan. Her serjimêriya li Iraqê hatibe encamdan zêdetir wekû çavdêr dibêjin mebesta van serjimêriya biçûkkirina cografiya Başûrê Kurdistanê bûye. Ke hata heker em berawirdekê bikin serjimêriya Sûriyê ya salên şêstan û ya niha û yên borî yên Iraqê. Çawa nizîkî hev in gelo? Xalên hevbeşên wan çi ne? Belê, êvar baş û gelek spas ji bo mêvandariya we. Gelek spas. Bê guman jimartina giştî wextê çê dibe li welatên demokrat tiştekî gelek yanî baş e bo milet. Yanî tê xuyakirin Çînê milet meselen meselê civakî çend xwendevan hene, meselê tenduristî, meselê xwendinê, mesela afiret, xwendina afiret heta çi. Ev tiştekî gelek baş e û pêwîst e li va welatê demokratî wextê çê dibe. Lê mixabin li her du welatê ku di bin destê behs de Sûriye û Iraq bi rengekî tir ev mesele tê yani çêkirin. Ewelen mesela ew jimartina giştî çê dibe ji bo Kurda kêm bikin. Ji bo jimara Kurda kêm bikin. Mesela ya li Sûrî jî çêbû sala 62. Tabii ew li parêzgeha Hesekê tenê çêbû. Ew diyar bû dixwestin Kurda kêm bikin. Û netîce jî wa derket 180,000 taban ev 180,000 zêde bûn gihane nêzîkî 300 hezarî piştî 20 salî 40 salî. Fe heta li Iraq mesela Kerkûk em dibihîzin eynê mesele pêk hat. Yani berê zemanê rejîmê diktator tiştê li Kerkûk çêbû em hemî dizanin. Mesela çê dikirin ji bo xatirê jimara Kurda kêm bikin. Fedvir de ê min baweriya min de ez nizanim ana ev tiştê îro nêjîk li Iraq bibe ev jimartina giştî aya di forma de heye inu mesela miletê wî çi ye ola wî çi ye mezhebê wî çi ye yan jî ev tişt tune ê min baweriya min de ji Kurda re gelek pêwîst e ku wextê hejmartina giştî çê bibe di form de bê xuyakirin aya çi ye Kurd e Ereb e çi millet e ji ber çima ji wa dibêjim ana li Sûrî jî û li Iraq jî daîmen ev mesele li holê ye daîmen şofînî dibêjin jimara we meselen ême li Sûrî dibe Kurd yani di halê hazir de tiştê ku şofîniyê Ereb dinivîsênin dibêjin Kurd 5% in. Baş e em baş dizanin Kurd zêdey 15% ne. Gelek ferq heye. Li Iraq jî eynê tişt e. Keyfa xwe dikin. Belê birêz Bedreddîn helbete li Kerkûkê li salên pênciyan serjimêriyek jimardin weke te gotî jimardin bi Kurdî wisa xweştir hatibû encamdan. Di wî çerçevî de pêtirî 50% Kurd bûn. Şûnda heres qewmî hatin li salên şêstan siyaseta te'rîbê bi awayekî berfireh li Kerkûkê dest pê kirin. Şûnda rijêma Be'es hat, siyaseta tebhîsê bi be'sîkirinê, bi erebkirinê li Kerkûkê bi awayekî zor berfireh dest pê kir. Lê 2017 piştî bûyerên 16 Oktoberê careke din vegeriyana milîşatan ji bo wan deveran. Siyaseta bi erebkirinê û teşeyyu'ê li vê deverê dest pê kir. Gelo yanî pirsiyareke cidî ev e. Madda 140 heye madda destûrî ye. Behsê tetbîqkirin û çareserkirina rewşa Kerkûkê dike. Bo çi 19 sal bi ser vê yekê derbas dibin, di navbera milyonek û nîv bo du milyon kesên wan deveran serijmêrî bo nehate encamdan, bo vê carê gelo serijmêriya giştî li Iraqê tête encamdan? Tu nabînî ev bi xwe jî hêmayeke bo vê yekê gereke Kurd bi baldarî teamulê digel bikin? Kekê pirsa min ev e, ez bi rastî nizanim. Ana ew forma hilbijartina giştî ya ku li Iraq çêbibe, bend tê de hene eno tu çi miletî? Meselen ê min di baweriya min de divê Kurd wilo bixwazin. Ne ji hejmartineke giştî çêbibe wekû Iraqî. Ev ti feydê nade. Yanî wê wextî nayê xuyakirin ew hem Kerkûk û hem ew herêmên ku dilmanî li ser heye. Di nava wê li gor li gor tê xuyakirin di nava wê de çi tiştek nîne wisa ku tu çi neteweyî. Dibe û li tê de hebe lê wek ku netewe tê de nîne kewata ve bi xwe jî metirsiyek nîne gelo. Ji ber ku li deverên Kurdistanî taybetî li Kerkûkê, li Diyala û li Mûsilê jî li Neynawa li wê rê zortirîn ereb hatine bicîkirin. Di demekê de bi sedhezaran malbatên Kurdan li wan deveran bi sedema siyaseta erebkirinê û tundiyê derbider bûne ve xwe jî pirsgirêk nîne gelo? Yanî ana ême bi nisbetî Kurdistana Sûrî tevgera siyasî Kurdî teb'en ji mêj de yek ji daxwazê wê ew e ev zêde 50-60 salî û hilbijartina giştî çêbibe bi rengekê yanî zelal çêbibe û bera her yek bêje ez Kurd im ya ez ne Kurd im. Wî wextî welew carekî çêbibe kafî ye. Wî wextî ê bê xuyakirin nisbeta Kurda di vî welatî de çend e û mafê wa heta yanî teb'an mafê miletekî wek jimara wî ye. Ana eger jimar kêm bê maf jî kêm in. Eger jimar wek miletek bê xuyakirin wek çawa Kurdistana Sûrî meselen ê mafê wî yanî heta dawiyê hebe, heta mafê çareseriyê hebe. Û her wiha Kurdistana Iraq ev dilmanî û fitne û şerê çêdibe girêdayî vê meselê ye. Mesela Kerkûk û mesela ew herêmên ku cenabê te behs kir Mûsil û ew herêmê dîtir. Divê bê xuyakirin Kurd nisbeta we çend e di va herêma de. Belkî Kurd zanibin bes divê Iraq jî zanibê, divê alem zanibê, xelk zanibê bê xuyakirin wextê hilbijartin bi rengekî edalet çêbibe ê bê xuyakirin. Kes nema karê jê baz dê. Vêca bi rastî pêwîst e Kurd li her derê taybet ana em behsa Kurdistana Iraq û Kurdistana Sûrî dikin. Di baweriya min de pêwîst e daxwaza me ev bê ino jimartina giştî bendek hebe, xalek hebe ino meselen miletê min ez çi milet im, ez çi me, ez Kurd im ya ez Ereb im, Tirkman im, Aşûrî me îla axirî. Fe ev pêwîst e ji bo Kurda di baweriya min de li va her du welatan. Belê elbete madê 140 ku madekê destûrî ye li 2005 an di çava di çarçovê destûrê Iraqê de hatibû çespandin. Mebesta vî madeyê ew bûye destûrî ku rewşa deverên Kurdistaniyên dervê îdarenhayê Herêma Kurdistanê çareser bike ew deverên me gotî. Lê ew made heta niha jî ku tê gotin madeyekê tefhîl e li gor Dadgeha Federalî jî li ser erdê nayête bicîkirin. Birêz Selah Bedredîn, Êdî çima gelo bi vî awayî hijmartineke giştî tête kirin û di heman dem de biryarên qiyada sewre ya serdemê Be'siyan tef'îl in, li ser erdê têne bicîkirin, siyaseta erebkirinê berdewam dike, madên destûrî nahêne cêbicîkirin ku niha hene di destûrê Iraqê de. Belê diyar e yanî em hemî dibênin û heta li Şingal yani ev mesele bi kar tê û li Mûsil wek te behs kir û li Kerkûk ji xwe berê çêbûye. Di vir de ev dimêne li ser yanî hikûmeta Herêmê Kurdistan, desthilata Herêma Kurdistan divê vê meselê çareser bikin. Ev meselek serekî ye. Yanî ana em zanin tebîî danûstandinê wa û Bexda ev mesele daîmen xalek e. Lê divê heşm bibe ev mesele. Divê bê xuyakirin Kurd yanî ana wextê bê xuyakirin hejmara Kurda sedî çend e li Iraq. Mesela mîzanî jî tesîr lê dike. Mîzaniya malî wextê pişka Kurdistan bê belakirin li gor jimarê ye. Yanî ev mesele gelek giring e û stratejî ye. Êm taban ez zanim yanî herêm û muessesat û dezgayê herêm vî tiştî dane ber çavê xwe. Lê divê bi xurtî ev mesele li ber çav bê. Baweriya min de xey ev çareser nebe ev dilmanî her ê bimêne. Kewata pirsa Kurdan a li ber metirsiyeke cidî de ye li Rojhilata Navîn. Caran çiqas dijberî Kurdan hebûne, lê bi vî awayê metirsîdar demografiya Kurdistanê netata guhartin. Taybetî hindek dever hene bi umqê stratejîya Kurdistanê têne hesibandin. Guhartina demografî li Efrînê berê xwe bike kêmtirîn pêkhate niha li Efrînê Kurd in demekê zorîne Kurd bûn. Li Serêkaniyê heta derbas dibe deverên Kurdistanî li Kerkûkê û li Diyala û li Mûsilê û heta dawiyê kewata yanî siyaseteke giştgîr e metirsîdar li hember guhartina demografiya Kurdistanê, elingariya Kurdistanê bi rê ve diçe. Li dûr vê yekê pêwîst e gel û gelê me çawa bête hişyarkirin? Çi helwîst hebe? Yanî di baweriya min de her her parçekê Kurdistan taybetmendiyê wê hene û sedemê wê hene çima wa bû û ev mesele dûr û dirêj e. Lê talî talî eger te behsa Efrîn û ew bajarê dî kir, baweriya min de em em gihane yanî miletê me gihaye netîcekê û divê Kurd destê xwe bidin hev. Yanî Kurd dê tevgera siyasî destê xwe bide hev. Yanî merkezek tenê çêbibe û programek hebe, projek hebe ji bo vê meselê danûstandin bi miletê Ereb li Sûrî re hene miletê Ereb di nav wa de gelek doz jî hene. Rijêm vî tiştî dike teb'en ne milet dike. Fe di vir de çareserî heye. Eger eger tevgera siyasî Kurdî Sûrî bibe yek destê xwe bide hev û projeyê xwe bide meydanê baweriya min de ê tiştekî bi kar bêne. Lê bi vî şiklê ku em tê de ne îro, em ne li hev in, em parçe parçe ne, her yek şerîkî dibe, her partiyek bi alî alîkî de diçe, baweriya min de em ê nikaribin vê meselê, vê problemê çareser bikin. Ev ez ji te re eşkere dibêjim. Lê Kurdistana Iraq rewşekî dî heye. Yanî teqrîben dewlet heye, dezgah hene, hikûmet heye, berleman heye, pêşmêrgeyê qehreman hene. Fe ev cida ye rewşa wir. Bi reya min rewşa Kurdistana Iraq hêsantir e ku ev mesele çareser bibe. Lê bi nisbetî Kurdistana Sûrî gelek astengî hene û gelek jî tarî ye. Ji bo wilo ez dibêjim yanî kêmayî îro em hemî Kurdê derveyê Kurdistana Iraq çavê me li we ye, çavê me li Kurdistana Iraq e û ev serpêhatiya. Belê belê birêz Salah helbete mesela guhertinên demografiyê bû li her du aliyê me bi hev re girê da. Te tiştekî balkêş got, gelek caran derdê Kurdan li Kurdan xwe ye. Heger bûyerên 16 Oktoberê neçê biban gel û aliyekê Kurdan bi vî awayî rewş êklayî nekiriba di çarçovê parastina berjewendiyên taybet berê xwe bike. Ma gel û pirsa Kurdan, pirsa dînarekî ye, dolarekî ye, pirsa bermîlekê naftê ye, an pirsa axê ye, cografyê ye, nasnamê ye, dîrokê ye, zimanê ye, çandê ye? Birêz Bedredîn, yanî pêwîst e aliyên Kurdan çawa teamulê digel pirsa xwe bikin gelo? Çawa binasin? Ev rast e, ev gotinek di cihê xwe de ye. Bi rastî pirsa Kurdan pirsek însanî ye, pirsek demokratî ye, pirsek gelek berz û bilind e. Bi milyona şehîd çûne ji bo vê meselê. Yanî ev ji qernê 18 heta qernê 21 gelek şehîd çûne, gelek xelk xwîna xwe dane ji bo vê vê pirsa hay yanî pîroz. Ê me yanî em çi dibêjin bi rastî jî divê her yek vî tiştî zanîbê. Bi taybetî ev xelkê ku di siyasetê de mijûl dibin divê vê meselê bidin ber çavê xwe. Yanî ew ew xeletiyê ku hene divê nemênin. Divê em destê xwe bidin hev û em zanibin yanî eger erd çû milet jî nema. Yanî miletê me ana dizanê li Kurdistana Sûrî li gelek herêma yanî zêdeyî 50% baz daye derketiye. Taban esbab gelek in hem rijêmê diktator e û hem jî hinek desthilatê yanî ew jî diktator in xelk ji ber wan baz dide. Fe di vir de yanî vale bûye herêmê me vale bûne. Yanî heta hinek dibêjin Kurd 30% mane. Berê berî 2011 70% bû. Ana bûye 30%. Fe di vir de divê wek wek te jî kerem kir divê em xwe vegerin û em vê meseleyê bi cidî bigirin ji ber ev bi dîroka me ve, mesîrê me ve, bi rojê pêş ve girêdayî ne. Bi nifşê me yê nû ve girêdayî ye. Divê em vê meseleyê çareser bikin. Birêz Salah Bedreddîn, siyasetmedarê Kurd li Dusseldorf, gelek spas. Êvareke xweş. Êvara we xweş.